Wexirkirina endamê Komîta Navendî Bavê Mizgîn diltezînekî herî mezin bû, xisaretek bû ji Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye re, ji Encumena Niştîmanî Kurdî Sûriye re, ji Rêbaza Berzanî re. Însanekî destpêka jiyana xwe terxand kir re xizmeta Kurdayetiyê de li ser Rêbaza Berzaniyê nemir. Hê salê 1980 de dest karê siyasî kir û pille pille heta bî kongirê deha de bî endamê Komîta Navendî. Em sersaxiyê ji miletê xwe hemiya re dixwazin, sersaxiyê ji partiya xwe re dixwazin, sersaxiyê ji tevgera Kurdî re dixwazin. Ji ber ev însanê he xizmeta Kurdayetiyê kir ji temamî miletê Kurd re. Bavê Mizgîn rastî xebatkarekî hêja bî û tund bî. Jiyana xwe tev derbas kir di kar û xebatê de bo doza Kurdî li xizmeta miletê xwe de ser rêbaza Kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê nemir. Rastî ez dixwazim yek cudabînekî bêjim, cudabînekî nexweş û giran di jiyanê de. Şevî dî duh ez û Kak Seîd Omer em di siyarê de bîn diçûana li Hewlêrê em diçûana nexweşxaneka taybet ji bo em pêşwaziya bavê Mizgîn bikin werê wê dirkê daxilî wê nexweşxanê bibe ya taybet û çareseriya nexweşiya wî werê kirin. Lê mixabin û heyf em di rê de ev xebereka nexweş û ya zor giran û nexweş hat ji me re ku can ji dest daye. Bavê Mizgîn xusarekî mezin bî rastî. Ne xusarek bî ji bo malbata xwe û dostê xwe û hogirê xwe û kes û kesê xwe, xusarek bî ji bo partiya xwe jî û ji bo tevê tevgera Kurdî di Kurdistana Sûrî de. Her dilê me demînê dê bavê Mizgîn gubirakî me bû û xizmetkarê miletê xwe bû, xizmetkarê welatê xwe bû. Xesaretek bû bo tevgera Kurdî, bo partî, bo miletê me hemû Sûrî hemû de wê ku wî de jî ji dem me de çû. Lê her dem bimînê de dilê me de û nayê de jibîrkirin de ti carî her dimînên ser xebatê û ser vê rêbazê de bo karibin daymen her dem bîra xwe bînin. Bi navê Dezgehê Şehîdên Eşkerê Roj em îro dilxemgîn in ku îro merkezikî me ê Demokratî Kurdistanî Sûriya ji na me çû ber dilovaniya Xwedê. Bi rastî Mihemed Emîn Ebas mileqem bi bavê Mizgîn gelekî bi rastî alîkar bû di şixulê xwe de, di emelê xwe de. Heval bû hevalê xwe re. Rastî şexsiyetekî wisa ji dil hêja bû, şexsiyetek kurdperwer bû, şexsiyetek wisa dixwest ino rêbaza Berzanî bi cih bîne, wisa bi roj da roj da heta îro jî her demî qelsî, sistayî, tengayî heme jê re dibû wek hêz, wek qewet vê karê hevê berxwedana berdewam bike.